Heyva Sora Kurd ku di sala 2012 an de li Rojavayê Kurdistanê hatiye vekirin, di şert û mercên pir zehmet de kar kir û xwe pêş xist û di sala 2023 an de beşê penceşêr û telasîmyayê vekir. Îro li navendê 970 nexweşên penceşêrê û zêdetirî 450 nexweşên telasîmyayê hene ku rewşê wan pir giran û zehmet in. Derbarê rewşa nexweşan, Rêveberê beşê penceşêr û telasîmyayê ê Heyva Sora Kurd Ehmed Hacî axivî û diyar kir ku derfetên kêm bûne sedema ku zehmetî zêde bibin. Beşê telasîmya nêzîktiya 450 nexweşe me hene. Her heftîkê 10 robe 15 robe tên xwînê distînin. Mijarê tehlîla be, mijarê dermana be, mijarê doktor be. Her tişt cem e bi rengekî bê pere ji wan tê pêşkêşkirin. Zehmetiyên nexweşê telasîmya dibînin gelek reng hene. Em bêjin ji wan renga hene peydakirina xwînê. Bengek xwînê li Qamişlo tune ku xwînê bide vê hejmara mezin ji nexweşê telasîmya tenê re. Em jî gelek zehmetiya dibînin heta ku em xwînê ji war peyde dikin. Em diriya rûperê înternetê de dixin, diriya benga xêrxwaziya de dixin, diriya sosyal medya de. Ino xwîn lazim e ji bo ev qas hejmarê nexweşa ev zimra hene. Gelek cara xelk nayên alîkariyê nakin. Werin ser nexweşê penceşêrê. Heta na nêzîktiya 970 nexweşê penceşêrê cem nexweşxanê hene. Evana her demekê, her dema ku cir'ê wa çêdibin tên cir'ê xwe yê kîmawî dibin, tên tehelîla çêdikin, tên tiştê ku nexweşxane kar ji wan re pêşkêş bike. Taban ew jî mesrefa gelek mezin e. Yanî 970 nexweşê penceşêrê bi cir'ê kîmawî mesrefê bi hezarê dolara te dike. Lê ew jî mixabin heta ne ti sazîk resmî, ti rêxistinek navnetewî alîkarî nedayê nexweşxanê. Tenê heyva sora Kurd bi barê re bûye. Em jî gelek zehmetiya dibînin peydakirina dermana. Ev nêzîktiya du meha ye dermanê kîmawî cem me nemane û mesrefa wan a jî gelek e. Em hewldanê xwe dikin ku em dermana bînin lê gelek mijare hene ne destê me de ne. Nexweşa telasîmiyayê ya bi navê Hêvî got. Em daxwaz dikin her kes dengê me bike û xwînê bide me. Em nexweşiyê telasîmya ne. Em dixwazin her kes were meşva me teberrû bi xwînê bike ji bo em jiyana xwe bikemlînin. Û em bi hêvî ne her kes were xwînê bide me. Ji bo em karin em jiyana xwe bikemlînin û em sax bin. Dayika nexweşekî biriya Rojava TV got ku em hêvî dikin ku karibin zarokên me derxin derveyî welat ji bo ku wan derman bikin. Zehmetiyê muteberrian hene. Heta ku me muteberriekî dibînin çend roj ji me re dibin. Zehmetiyê çûn û hatinê hene û di vir re jî zarok ne bi va hefla û va tiştê halo bê nayên. Ji ber ku neqildem cem wan giran e. Ev zarok bi sefirin Ewropa û vê emeliyatê çêkin ji ber ku li vê de cem îmkaniyat nîn ku çêkin. Ne îmkaniyatê tibî hene û ne îmkaniyatê madî hene. Ku ev zarok herine derve û vê emeliyatê çêkin û û heyata xwe berdewam bikin weke weke vê qa zarokê selîm û gunehan e. Yanî vê wê maye me de li umre. Ji ber ku ev nexweşî me de li umre. Ku ev emeliyat çênebe ev nexweşî heta hetayê ye. Heyva Sora Kurd tevî şert û mercên zehmet her dem û her kêliyê de deriyê wê ji gel re vekiriye û cihê dabînkirina pêdiviyê nexweşan e.